Min zor keyf dayika xwe têtin çunkî dayika min rastî bû min dayik û baba. Çunkî babê min emrê Xwedê kirî li 2009 bes elhamdulillah dayika min parîkariya wê ez geştandime vê rojê belê û zorê pê xweşhalim îş digel van heval û biradera. Ez pê xweşhalim û ku van telebê zorê pêşkeftî ji bibînim li ku bû pêşve bû pêşvebirina Kurdistanê li dahatûyî de û ez li beşê endozyarî telarsazî elhamdulillah min xilas kir bi harîkariya dayika xwe bi rastî û ji ber ku min zor keyf dayika xwe ji têtin çunkî dayika min rastî bû min dayik û baba. Çunkî babê min emrê Xwedê kirî li 2009 bes elhamdulillah dayika min parîkariya wê ez geştandime vê rojê belê û zorê pê xweşhalim îş digel van heval û biradera. لێرەوە چی بە دایکت دەڵێیت؟ Ez lêre dibêjime dayika xwe dayikê ez zor zor memnûnê te me êkem car piştevaniya Xwedê mezin piştîngî piştevaniya te ku tu bû min bû dayik û bab eva 16 sal e bi harîkariya te heta ez geştî me 17 sal e belê 17 sal e bi harîkariya te heta geştî me vê rojê û şehada bekaloriyosê min bi dest xwe veyna elhamdulillah.